مجارا بەشداریکردنا ئێگرتووە ئیسلامیە کوردستانê di hikûmeta xûcihiya Duhokê de heya niha bi temamî nehatiye êk alîkirin. Li gorî li hevhatina çardê yanza sala 2015 di navbera Yekgirtû Partî de PTV bû Yekgirtû 25 posta di hikûmeta xûcihiya Duhokê de wergirtban. Li heya niha bi tenê çend postek hatîne êk alîkirin û dest bi kar bûyne. Dawî post jî êk alîkirina postê rêveberê giştî bo rêveberiya giştiya karûbarên mîna li parêzgeha Duhokê ku pişka Yekgirtûyê di nava civata Duhokê de hat gotûbêjkirin û hat şandin bû civata wezîran bo peşrandinê. Darîkirina lîsta birayê Yekgirtûya İslamiya Kurdistanê êk alîkirina postê rêveberê giştî bo rêveberiya giştiya karûbarên mîna li parêzgeha Duhokê ku pişka Yekgirtûyê li gorî li hevhatina Partî û Yekgirtû di civîna civata parêzgehê de dengdan li ser sê berbijêrên Yekgirtû hat kirin û ji kuma 23 endaman 22 endaman deng bo Mesûd Şefîq Reşîd dan û hat rastpardin ji aliyê civata parêzgehê ve bo wergirtina postê rêveberê giştî bo rêveberiya giştiya mîna li parêzgeha Duhokê. Berbijêrê jimare du Ebdilkerîm Fettah Ebdilqadir bo ku karî 15 denga bi destxwe vebînît. Her wisa berbijêrê jimare sê Cabir Hisên Ebdî bo ku karî ji kuma 23 dengan 16 denga bi destxwe vebînît. Ez hes keme gel mûnaqeşeyeka ji pêş bikeyne ve Piştî ku civata parêzgehê dengdan li ser wan berbijêran dayîn navên wan berbijêran hatin şandin ji bo civata wezîran heya ku bifermî kesek bihêdanan wek rêveber. Ev e di demekî de ku nêzî salek û sê meh derbas dibin li ser li hevhatina Partî û Yekgirtû ji bo beşdarîpêkirina Yekgirtû di hikûmeta xûcihiya Duhokê de û li gorî li vê hevhatinê 25 poz bû Yekgirtû hatbûn dest nîşan kirin. Heya niha jî bi tenê 8 poz valamayne û ew posên ku hatîne wergirtin jî bi vî awayî ne. Cêgirê parêzgarê Duhokê bo karûbarên hunerî, sekretêrê civata parêzgeha Duhokê, rêveberê giştî Rêk û Piran, rêveberê Nehya Bamernê li qeza Amêdiyê, rêveberê Nehya Derkarê li qeza Zaxo, rêveberê Nehya Rûbiya li qeza Berdereş, rêveberê Jîngihê li qeza Duhok, rêveberê Ava Jêrerd li qeza Duhok, rêveberiya ragihandina herêmê li parêzgeha Duhokê, rêveberiya Sûlîna li qeza Duhok, Benka Nehya Feydî ser bi qeza Sêmêl, bingehê taqîgeha bînasazî li qeza Sêmêl, rêveberê Baja Derametî li qeza Zaxo, rêveberiya Avê li qeza Zaxo, rêveberiya Karebê li qeza Amêdiyê, rêveberiya Çandinê li qeza Şêxan, rêveberiya Karebê li qeza Akrê. Ew postên ku heya niha Yekgirtû wernegirtîne pêk tên ji du şêwermendên parêzgarî ku li gorî yasaya kargiriya civata parêzgeha Duhokê çi yasayek niye heya ku şêwermend bu parêzgarî bihên danan. Rêveberê giştî rêveberiya giştiya karûbarên mînan, rêveberiya xanenişînê li qeza Zaxo, bingehê çavdêriya bazirganî li Sêmêl, rêveberiya Rewşenbîrî li qeza Berdereş, rêveberiya Baca Derametî li qeza Akrê, rêveberiya veguhastinê li qeza Akrê. Ev e ew postin ku li gorî li hevhatina Partî û Yekgirtû ku wiha biryar bû bihêndan bi Yekgirtû dest bi kar bibin lê heya niha dest bi kar nebûyne. Lê gorî zanyariyên ên artî jî navên van rêveberan hatîne şandin bû civata wezîran. Lê bi hêceta wê yekê ku beriya niha ev berbijêre fermanberên hikûmetê nebûn navên wan nehatîne peşrandin. Her li gorî zanyariyên ên artî lîsteka dinya berbijêrên mayî ji bo civata wezîran hatîne şandin heya ku bi awayekê fermî dest bi kar bibin di postên xwe de. Ew postên mayî ku heya niha nehatine êklayîkirin û arîşa yasayî li ser e her du postên şêwermendên parêzgarî ne û heya niha diyar nîne li cihê van her du postan ku Partî û Yekgirtû li ser hev hatbûn dê çi postekê din bi Yekgirtû hête dan. Heya niha jî bi tenê Yekgirtûya İslamî beşdarî di hikûmeta xûcihiya Duhokê de kiriye ku xudiya sê kursiyê di civatê da di demekî de herêk ji yekêtî xudiya du kursiyan û goran jî xudiya yek kursiyê di civata parêzgeha Duhokê da. Lê li gorî zanyariyan heya niha hîç danûstandinek jî digel aliyên din nehatiye kirin ji bo beşdarîpêkirina wan di hikûmeta xûcihiya Duhokê da. Sîpan Amêdî, NRT.